تevî ku kurê wê di parastina Sûriyê de dijî rêxistina terorîst Daişê canê xwe da. Tevî ji bav û kalan de li Sûriyê ne. Lê malbata Ayşa Yusuf ji mafê Hemolatiyê vî welatî bêpare. Em mirîne. Navê me tune ye. Nasnama me tune ye. Mektûmin. Di sala 1962 de desthilatdarên Sûriyê wê demê serjimariyeke taybet li parêzgeha Hesekê ya gopiraniya xelkê wê Kurdin pêk anî. Di encama wê gavê de nêzîkî 150,000 Kurd ji mafê Hemolatiyê hatin bêparkirin. Ev kesên bê hemolatîbûna Sûriyê ser du cûreyan tên dabeşkirin. Cûreya yekê ji wan re tê gotin ecanib an biyanî û cûreyên din ji wan re tê gotin mektûm. Bi derketina Mersûmê çil û nehan ê sala 2011 nasname da 346,000 Kurdên biyanî ji wê 50,000 mektûm goxeguherên biyanî beriya got encama wê biryarnamê de bibin hemolatiyên Sûriyê. Lê Mersûmê çil û nehan pirsa hemû mektûm û biyaniyan çareser nekir. Li gorî texmînin rêxistina Sûriyên ji bo rastî û dadweriyê STG heya cotmeha 2022 nêzîkî 150,000 Kurdên Sûrî hene ji neteweya Sûrî bêparin. Ji wan nêzîkî 20,000 ji biyaniyên El Hesekê ne û bêtirî 120,000 ji neqeydkirî an mektûmin. Di dema dawî de diyardeya bazirganiya nasnamê derketiye holê. Got berpirsên rejîma Sûrî bi navbênkariya parêzerên herêmê beramber perên zêde wê nasnamê difiroşin mektûman. Hesen navekî nerast e yê vî kesî. Malbata wî ji 8 kesan pêk tê. Serê her kesekî $1,500 bi giştî $12,000 weke bertîl da heya mafê hemolatîbûnê bi dest xist. Em çûncem parêzerekî ji Qamişlo destî wî dirêj bû. Milli devletê destî dirêj bû ez ê çêkim ma bazara xwe pêr kir ji xwe çavê bi milyonê Sûrî gonê nîvî bidin me ez ê tê dikar bikim nîviyê de heta wan bên basibîn ser hewiyê yanî û iftirayê xwe bistî û bidin me. Em li parêzerekî navbênkar govî karî dike geriyan. Yek ji wan erê kir gojdengê Amerîka re biaxive. Lê bi merca gorivî wî were veşartin û dengê wî were guhertin. جواناين بتكلفة انه محامي بيرابي يعني معاملات مكتومينة تكلفة وسطيا $1,500 فخلكي قال لك جواناين اسباك بر تين رياخو مدخن جواناين وكاربن تكاليف معاملات مكتومينة بدن Firotuna nasnamê jî li ger rejîma Sûrî hîn jî berdewam e li gorî vî jî derî. Dayika Doğan jî dibêje nirxê welat di hebûna wan de ye. Bê hiqûq bûn. Bê nasnama bûn. Yani di vî welatî gişî de û emrê xwe gişî derbas kir. Ev nasnama layên bû. Şehadet تعریف Di dan û standinên navbera rêveberiya xwe ser û rejîma Sûrî de gelo pirsa mektûm û biyaniyan çawa tê nirxandin. Got ev dose wek gelek doseyên din hîn bêçare û veşartî mane. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.